Selam Akıncı hinal avahiyen wan partiya ku polisan girtiye serwana mebnerin ve çij mera bibêje Abdüselam pişkinîna di nava avahiyan de dawî lê hatiye gelo derveyî alayên Kurdistanê tiştek dîtine? Belêvîdar ez li taxa ofîsê bi ser navçeya Yenîşehîrê Amedê vel ber avahiya Partiya Azadiya Kurdistanım û 2 saat û nîvin berdewam lêgerîn devam dike û hê polîs şifra neçûne lê li ser ewlêgerîna di Partiya PSK Partiya Sosyalîsta Kurdistan da bîstek ewil bi dawî bû her wiha dîsa lêgerîna ji bo Hereketa Azadiya İslamî jî bi dawî bûye nebûye arastî vî keliyê malûmatên me lê tune lê 2 saat û nîvin li van her sê partiyan li van her sê cihan li avahiyan û asayişa Amedê avêtin ser lêgerînên wan berdewam dikin bi alîkarê serokê PSK bîstek ewil her wiha dîsa parêzerê PSK re min xeber da got lêgerîn bi dawî bûye wana destane ser polîsan destane ser alayên Kurdistanê û li gel wî kompûter û hin kelûpel û materyalên din yên partiyan wan bi wî rengî li wira ew lêgerin û operasyona ku encam dabû bi dawî bû. Ev operasyonekî hem de me hem dikarin bêjin di 12 nîva da dest pê kir hem li ser PSK hem ser Pakê hem jî li ser Hereketa Azadiya İslamî li PSK xilas bûye lê li Pakê û Hereketa Azadiya İslamî berdewam e weke hincet tiştekî polîsan ji wan re negotine qasî ku zanyariyên ku me bi destê xwe xistine weke hincet di hevdê berfanbarê Rojavaya Kurdistanê da ew çalakiyên ku li Amedê encam dane û ew weke hincet xuya dikin qenebin yani ew berpirsê van partiyan wê hincetê dest nîşan dikin lê dadgeha sulhê a Amedê vî biryara lêgerînê dabû ji ber wî jî ev operasyona hana hevdem dest pê kiriye li PSK me pirsî qe binçavkirin henin tunun binçavkiriyekî tune ne li wir lê tenê ew kelûpelên ku me bas kir ew hatine destane ser li gel min Talîb Sasa ku endamê Partiya Azadiya Kurdistanê ya meclisa wî mamoste merheba. Merhaba, roj baş serçav. Lêgerîn devam dike tu nikare bikevî hundir nehîştin? Belê nahêlin polîs hevalek bolûr hene em çûne ber derî çend kesî çûn nahêlin dibe lêgerîn heye qede heye. Weke hincet tiştekî ji were hate gotin sedem çiye çima ev lêgerîna dest pê dike? Na polîsan bixwe sedem ji me re negotiye ku hevalek ku dihundir dine endamê partiyê ji wan re eger gotin agahiya me ji wan tune çünkü têkiliya me bi wan re çê nebiye. Bes tiştê em dizanin lêgerînê belê tiştê dizanim lêgerîn li ser ala Kurdistanê topkirine tev de li hundirê partiyê digerin çi ewraqê wan hene tev de kontrol dikin. Ya ez bêjim vê lêgerînê ne yasayî ye serî de ez biya şermezar dikim. Yani bi vê havayê partiyekî legal be, siyasî be û bên baskın bikin, lêgerîn bikin ev tişkî ne yasayî ye ez biya şermezar dikim. Berê bi tabela ve al hebû ya tune bûn? Belê ji bo roja ala Kurdistanê me du al bi balkona xwe bi tabela xwe vekir. Ew rojan berî jî hebû her bi balkonê. Belê ala Kurdistanê hebû belê. Evî dar dengê te qut bû bibore ji ber wî dengê te niha vî keliyê nayê min lêgerîn vira berdewam e û di hundir da ew kelûpel tiştekî balkêş dixwazim bêjim ew tîmên cî bûyerê ku lêkolîn dikin tên şûna tilî û pêçiyan digirin wan navnîşana digirin ew jî hatin hundir li ber tabelayê ew balkona ku al lê hatibû daliqandin li ser wî lêgerîn kirin eger ji bo ew kesê ku wî alê daliqandibe bi van balkonan va ji bo ku şûna tilî û pêçiyên wan bên eşkere kirin lêkolîn hêl hundir berdewam e desteserkirin tune berdevkê Pakê Henîfî Turan bîstek ewil li ser hesabê xwe peyamekî şand ji rojnamevanan re got piştî ku lêgerîn vira bi dawî bû wê çaxê em ê daxuyaniyekî bidin çapemeniyê û bûyerê zelaltir bikin hêvîdar.